وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلاة والسلام li ser ruhê pêxember aleyhi salatu vesselam. Va xeleka yekê ji bernameyê me we beşîr el-mu'minîn mizgîna bida bawermendan yani ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Mizgîna îro li ser desmê ye. Mizgîna min li we gelê misilmanan bi xêr ne pirre mezin Xwedê Teala dayî misilmanan bi sebebê desmê. Ew xêrina pir bîtirî ku tiştî hanî ku di xeyalê te de. Îca elhemdulillah ku Xwedê Teala werqas xêr û sewab dide me li ser vê îbadetê qolayî ê hane eslen pakbûn û temîz bûne. Dibêje Pêxember aleyhî selatû weselam wextê ku misilman, mu'min, radibe desmê digire ku serçavê xwe dişo çi gonê hane wî bi serçavê xwe kiriye derdikeve ji serçavê wî tev şiştinê wî serçavê xwe. Heta ku axir niqut daket ji serçavê wî êdî ti gune di serçavê wî de nema. Ku darê destê xwe dişo werga çi gunê hane ku bi destê xwe kiriye ew gunana jî darin. Wextê ku darê nigê xwe dişo îca çi gunê ku bi nigê xwe kiriye yanî meşê ku çi ye sebe tiştekî heram ji nigê wî derdikevin teve wê avê ku ji nigê wî diqetê. Hetanî ku desmê xilas kir derdikeve ji wê desmê neqîyen mîne zinûb yanî pak êdî ti gune tê de tune û hedîsê qewî ne. Nî çi mizgîneke mezin. Di hedîsekî din de Uqbe ibn Amir sehabî dibêje Noba min bû ez şivan bûm min rabû min xwe xilas kir ji wê nobê û ez çûme cem sohbeta pêxember aleyhî selatû weselam cemaeta pêxember. Hê carê ez gihîştim yekê ew sekinî bû ez ji xelkê re hedîs digotin. Dibê ez gihîştime wî wexta ku wî wanî digot. Digot pêxember çi kesî ku misilman ku rabê desmê bigire û desmiya ke wayî şebab bike dû re rabê du rek'etan bike bi xuşû bike dibê jê re wacib bû cennet. Xwedê Teala jê re wacib kir ku cennetê ke. Dibê min got maşallah çi qasa xweş e va hedîsa. Dibê min bihîst yek dibêje Hîn ê berî vê hedîsê ji vê hedîsê xweştir bû. Divê min hîr ka kî vê şûrê dike, min dî Hezretî Omer îbnul Xettab. Hezretî Omer got min dî tu dereng hatî. Dibê pêxember got, Kî ji we ku desmiyê bigire, desmiya ke şebab bike, dûra bibêje, Eşhedû enne la îlahe îllallah we enne Muhammeden ebdullahî we resûluhu îlla futihet lehu ebwabul cenneti semaniye. Kî ku ji we desmiyê bigire, xweşik desmiyê bigire, şebab desmiyê bigire, bê kêm û qusûr desmiyê bigire, dûra rabe bibêje, bê ku xelas ke bibêje, Eşhedû enne la îlahe îllallah we enne Muhammeden ebdullahî we resûluhu, dibê jê re heşt qapî cennetê vedibe. Di kîjan qapî re dixwaze dikeve cennetê. Yanî bi çi sebebî dikeve cennetê? Bi sebebê vê desmiya hane ku wanî kirî. Binê çi qasa emelekî qolayê binê çi mizgîneke xweş e birayê misilman. Xwişkê misilman. Di hedîsekî din de dibêje Pêxember aleyhî selatû wesselam eger ku însanî misilman desmê girt guneyê wî jê derdikevin bi sebebê wê desmê ji ji guhê wî ji çavî wî ji destî wî ji nigê wî gunegî derdikevin. Îca wextê ku rûdinê dipê ku wî ew desmiya girt dibê qe'ede mexfûran lehu rûdinê û tu gune li ser tune ne. Maşallah çi qasa mizgîneke xweş e çi qasa hedîsekî xweş e. Çiqas fedlekî mezin e Xwedê Teala dide me. Ne? Xwedê Teala dibêje ya Muhammed mizgînê bide bawermendan. Lakin sirf di va hedîsan de me dî dibêje şebab dest mê bigire. Yê şebab dest mê kirin çi ye? Xweşik dest mê bigire. Yanî meselen avê ku pê dest mê bigire aveke helal be. Çiram avê heram heye. Erê meselen yek erdê yekî xesib bike, malê yekî xesib bike, di malê wî de rûne û dura dest mê bigire û nimê bike. Va avayî mexsûb e, va avayî heram e. Xwedê Teala ne jî destmiya wî qebûl dike ne jî wî nimiya wî qebûl dike. Heta kitabê fiqhê dibêjin fela yasihhu wudu'un wela guslun bi nehwi ma'in mexsûb. Ne gusil dibe û ne desmê dibe bi vê avî hanî mexsûb, yekî erd yekî xesib kirî û tê de rûniştî. Ji Xwedê Teala bitirsin. Yê ku xesib rûniştine di malê misilmanan de û xwe xweşik dikin dibîn em misilmanan ji te va hedîsê pêxember aleyhî selam. Û meselen merî du wextê desmê bigire li walî qulbe binêre desmê bigire merî sîwakê îstîmal bike yan Sîwak tune bû firçê diranan îstîmal bike. Di hedîsekî din de Pêxember aleyhi selam dibêje kî ku destmê girt fe ehsene el-wudu ve got eşhedû enne la îlahe illallah wehdehu la şerîke leh ve eşhedû enne Muhammeden abduhu ve resûluhu Allahümme ec'alnî minet-tewwabîn ve ec'alnî minel-mutetahhirîn dibêje Pêxember aleyhi selatu weselam futihat lehu jê re tê vekirin semaniyetu ebwabil cenne heşt qapî cennetê tê vekirin ji kîjan qapî dixwaze dikanê derbasa cennetê bê hedîsa sehîhe qewîne. Xwedê Teala înşallah ji vir wê de hezkirina desmê di qelbê me ke û em nimî xwe bi desmiya ke qewîm bigirin. Pir caran em radibin nimê digirin, desmiya me teng e, em hîle nakin. Pir caran em nizam çend wexta bi desmiyekî digirin. Em nizanin çiqas xêr û sewab di desmê de heye. A işte mizgîna Pêxember aleyhî selatû weselam ji we re û ji vir wê de mizgîna min li we be, mizgîna Pêxember li we be, çiqas xêr û sewab di. Desmê de heye. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn. Weselamu aleykum we rahmetullah.